Ji navenda nûçeyan Radyo Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro 13 Çile 2024 şemî li Brukselê saet 14 li Amedê 16 guhdarên hêja min nûçeyên nava rojê pêşkêş bikin dem dema azadiyê rêvera bûye. Pêşên berê xwe bidin herêmên parastina medya li Zapê operasyona şoreşgerî pêk hat. Gelek dagirker hatin cezakirin. Gerîlayên Azadiya Kurdistanê danzdeh Çile ango duh danê êvarê operasyona şoreşgerî li dijî dijmin li dar xist. Navê operasyonê Şehîd Helmet Têrelûk e. Gerîlayan li qada berxwedanê ya Girê Amedî ya herêma Rojavayê Zapê ye Şehîd Delîl çalakî li dar xistin. Hêzên gerîla leşkerên Tirk ên dagirker bi temamî li deverên ku lê bi cih bûne paqij kirin. Di operasyona şoreşgerî de gelek leşkerên Tirk ên dagirker hatin cezakirin. Gerîlayan dest danîn ser gelek çekên dagirkeran, çeper, konteynir, çek û kelûpelên leşkerî yên dijmin jî dan ber agir û îmha kirin. Careke din çapameniya şerê taybet ya dewleta Tirk bi fermana Erdogan hewl da rastiya vê operasyona şoreşgerî veşêre. Lê li gel van hewldanan jî li ser tora medya dîjîtal bîlançoya operasyona şoreşgerî ya gerîla hate parvekirin, bi dehan dagirker hatine kuştin û bi dehan jî birîndar in. Bê serxwebûna azadî, ji bo serxwebûna azadiyê bê şer rojekê qebûl mekin. Bawer bikin çê dibe. A ji we were xwestin ji bo salê va salê şer va ye. Bilê li Belçîka ji bo Rêber Apo kartpostal hatin şandin. Pêngava ji Rêber Apo re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî ango demokratîk dewam dike. Di çerçewa hemleyê de li herêmên cuda gelek çalakî û xebatên afirîner jî tên lidarxistin. Yek ji van çalakiyan jî ji bo Rêber Apo şandina kartpostalan e. Li paytexta Belçîka Brukselê bi pêşengiya Navenda Civaka Kurd ji Rêber Apo re Kart hatin şandin. Li bajarê Liyê jî di heman çarçewê de xebat hatin meşandin komek dost û komek kurd û dostên xwe ji bo şandina kartan li hev civiyan. Bi hev re li ser kartan name hate nivîsandin. Beriya ku kartên hatine amadekirin rêkin jî daxuyaniyek hate dayîn. Ji çalakgeran Guyle Kampagne Rose anî ziman ku ew ji bo mezinkirina têkoşîna ji bo azadî Rêber Apo Wê xebatê xwe bidomînin. Bi şandina van kartan jî dixwazin balê bikişînin ser tecrîta li Îmraliyê. Belê îro rojekî dîrokê ji bo gelê Kurd gel li diçe ser sindoqan û namzetên şarederiyan li Kurdistan û Tirkiyê destnîşan dikin. Me bi di bultena xwe de behsa Kurdistanê kir niha jî em behsa Bajarên Tirkiyê bikin li Mêrsînê jî dem Partî ji bo gel namzetên xwe hilbijêre sindoq danî. Wekî Kurdistanê li bajarên Tirkiyê jî gel namzetên xwe yên dem Partiyê bi xwe hildibêjêre. Dem Partî ji bo namzetên şaredariyê şaredariya Akdenîza Mêrsînê destnîşan bikin li eywana dawetê Şah pêş hilbijartin kir. 1300 delegeyan deng dan, tevlîbûnekî zêde çêbû. Parlamenterê dem Partiyê Îzmîrê Îbrahîm Akın beriya dengdana axivî, diyar kir ku dem Partî bi vê polîtîkaya xwe dîroka demokrasiyê dinivîse. Di hilbijartinê de gel namzetên xwe bi xwe diyar dike ev dê li Tirkiyê bibe tecrûbeya ewil. Paşê bi bernamzetên hevşaredariyê xwe dan nasîn, deng dan dest pê kir. Belê Têja got em ê bi serbilindî bimeşin Tevgera Jinên Azad Têja li Amedê bi dirûşma Zincîra Bêdengiyê rûxandina dîwarên li dûra girtiyên siyasî li dar dixe. Konferans li navçe Sûra Amedê tê lidarxistin nîqaşên girîng pêk tên. Konferans diyarê Şîrîn Elemholî, Leyla Qasim û Sakîne Cansiz hate kirin. Di şexsê Sebahat, Ayla, Fîgen û Leyla de hemû girtiyên jin ên li girtîgehan li ber xwe didin hatin silavkirin û hate gotin, Dibe ew bi fîzîkî ne li vir bin lê ew di nava me de ne. Serketin a jinan e yên li zindanan li ber xwe didin. Hevseroka Giştî ya Partiya Herêmên Demokratîk, DBP, Çîdem Kiliçgün Uçar, Hevseroka Giştî ya Partiya Jinûve Avakirina a Sosyalîst, SYKP, Canan Yüce, nivîskar, siyasetmedar, jinên piştî demekî dirêj li girtîgehê man û derketin, rojnamevan û gelek jin tevl bûn. Aktîvîsta TJA Hacer Ozdemîr axaftina vekirinê kir. Di serî de Rêber Apo, berxwedirên greva birçîbûnê tevan silav kir û wiha got, Bi salan e em tecrî tekoşînê didin. Tu carî. Çand, ziman û hebûna Kurdan nehat qebûlkirin. Em ji bo hebûnê têdikoşin. Jinên Kurd li girtîgehan li ber xwe didin. Mazlûm Doğan, Sakînê Cansiz bûn sembola berxwedanê. Çiqas berxwedan mezin bû, têkoşîna jinan jî ewqas mezin bû. Girtîgeh her tim bûn qadên berxwedanê. Em vê konferansê bi taybetî bi taybetî diyarê Şîrîn Elemholî, Leyla Qasim û Sakînê Cansiz dikin. Di şexsê Sebahat, Ayla Figen û Leyla de hemû girtiyên jin ên li girtîgehan di hucreyên sar de ne silav dikin. Û dibe ku ew bi fîzîkî ne li vir bin lê ew di nava me de ne, serketin a jinan e yên li girtîgehan li ber xwe didin. Parlamentera berê Îrlandê Martina Anderson jî ji bo tevlî konferansê bûye kêfxweşiya xwe vegot û wiha got, Leyla Guven a li dijî tecrîta li hemberî Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan li malê di greva birçîbûnê de bû, Min serdana wê kir. Ez niha carekî din hestên xwe yên piştevaniyê bi Leyla Guven re parve dikim. Hûn di nava rojên tarî de bi tenê nameşin. Dê rojek bê roja we be. Em ji bo piştevanî û rêhevaltiya we spas dikin. Aktîvîsta Teja Figen Ektî jî got, Ger îro dirûşma Jin Jiyan Azadî berz dibe, ev nîşana serketina têkoşîna jinan a sedsala 21 an e. Bi rêya tecrîtê dixwazin îradeya me têk bibin. Lê Navbera tecrîd û îdamê de ferq tune. Di serî de Îmralî, serhildanan hemû rêhevalên me em ê van êrîşan têk bibin. Baş e ku ez nifşekî têkoşîna jinê me. Belê di salvegera dagirkirina Efrînê de jin li Rojavayê Kurdistanê li Qamişlo meşek li dar xistin. Meş bi pêşengiya Kongra Star pêk hat. Bi sedan kes li dijî êrîşên dewleta Tirk li ser Rojava meşiyan. Gel darên zeytûnan di dest de. Ji ber dermanxana Deham heta ber avahiya Komîseriya Bilind a Karûbarên Penaberan a Neteweyê Nêkbûyî meşa xwe li dar xistin li ser navê Kongra Star. Endama Koordînasyonê Remziye Mihemed axivî. Remziye Mihemed bi taybet berxwedana gerîla ya li dijî êrîşên dijmin silav kir. Bê serok jiyan nabe. Azadî, azadî ji bo rêberê netewî. Jin jiyan azadî. 54 roja li beramberî êrîş û Şerê hovane yê dagirkeriya dewleta Tirk ku nikarîbû gelê Efrînê ji Efrînê derbixe, ku bi hovîtiya xwe nikarîbû îrada gelê Efrînê bişkîne. Di van şeş sala de kiryarên gelekî giran, kiryarên hovane li ser xweza, Av, dar, gel, jin, zarok dide meşandin. Tenê dixwaze qirkirina gelê me ya Efrînê bide meşandin. Tenê dixwaze îrada gelê me bişkîne. Çi qeysî hovîtiya xwe li ser gelê me bide meşandin, wê her tim berxwedana gelê me ya Efrînê li ber çavê xwe bibîne. Cezayên û kiryarên dagirkeriyê carek din li jinên Efrînê cezayên giran bibire. Hukmên îdamê ku li tevahî welata hêdî hêdî radibe, li ser jinê me yê Efrînê dibire. Hovîtiya xwe wek hovîtiya Îranê dixwaze bide meşandin. Hukmên muebbed li ser jina bibirin. Hukmên zindanê li ser jina bibirin. Ev ya tê çi mane? Tê mana ku nikarîbû bi şer û bi kiryarên şer îrada jina û îrada gel bişkîne. Bi tevahî hevalên xwe ku zîndana di berxwedaniyê dikin, di grevê birçîbûnê de, di hebûna xwe di zindanê de xwedî sekin in, xwedî hêz in. Ev berdewamiya berxwedana ku Sakîne Cansiz dewam kiribû, berdewamiya berxwedana ku Mezlûm Dogan berdewam kiribû. Em ê bi îrada jina azad serkeftinê dest bixînin. Em ê bi îrada jina azad tecrîdê ji ortê rabikin. Em ê bi îrada jina azad dagirkeriyê ji tevahî herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê rabikin. Em ê bi îrada jina azad serkeftinên mezin li çiyayên Kurdistanê, li her çar parçeyên Kurdistanê, li tevahî Sûriyê xwe bigihînin Rojhilatek Navîn azad xwe bigihînin. Belê, gundekî Şehbayê hate topbarankirin. Artêşa Tirk a dagirker di van kêliyan de gundê Herbel ê Şehba topbaran dike. Artêşa dagirker di saetên sibê de jî gundê Xirbet Şeala yê Şehba topbaran kiribû. Ji ber topbaranê ziyanên madî çêbûn. Dewleta Tirk a dagirker bi du roketên fuzeyê jî noqteyeke hikûmeta Şamê yê gundê Bendava Şehba bombe kir. Belê girtiyên li Girtîgeha Tarsûsê diyar kirin ku binpêkirinên mafan zêde bûne. Jinên li Girtîgeha Jinan a Tarsûsê di nameya ji Komelê Alîkarê bi Malbatên Girtî Hikûmxwaran re ya Çukurovê re şandin de anî ziman ku piştî grevên birçîbûnê zext zêde bûne. Girtiyan di nameya xwe de destnîşan kir ku heta azadiya Rêber Apo Tê pêkanîn ew ê greva xwe ya birçîbûnê jî dewam bikin. Girtiyan di namê de bal kişandin ser sansur û şewitandina înfazan û ev tişt gotin, Sansurê li nameyên me dikin. Bi heceta ku nayê fêmkirin dest datînin ser materyalên kurdî yên herî biçûk jî. Bi sepana rêgezan berdana gelek hevalên me hatin taloqkirin. Divê hevala me ya bi navê Pinar Ozalp a nihê çilê de bihata berdan, tevî ku tu sedem nîşan nadin, Berdana wê sê mehan talo kirin. Di demên dawî de weke sîstematîk her hevala ku nû tê girtin ji lêgerîna tazî derbas dibe. Bi taybetî ji dema rastî nobeta serdegirtiyan tê, her hevala ku nû tê rastî îşkenceye lêgerîna tazî tê. Ser vê mijarê jî hevdîtinên me yên bi rêveberiyê girtîgehan re bê encam dimînin. Gulser Ozbay li Wanê ku derên hêja bi tilîlî û çepikan hat pêşwazîkirin. Gulser Ozbay a 63 salî, 31 sal û şeş meh şûnde ji Girtîgeha Jinan a Şakrana Îzmîrê derket. Li Wanê bi tilîlî û çepikan hat pêşwazîkirin. Dayikên Aştiyê, Tevgera Jinên Azad, Têja, Tuhayder, endamê Meclisa Ciwanan a dem Partî wê li balafirgehê pêşwazî kirin. Gulser Ozbay bang li jinan kir û peyama têkoşînê da. Belê Dayikên Şemiyê di hefteya 981an de li Qada Galatasarayê a Stenbolê di çalakiyê de bûn. Dayikên Şemiyê ji bo kesên di bin çavan de hatine windakirin bêne dîtin û faelên Diyar werin cezakirin di hefteya 981ê de li Stenbolê li Qada Galatasarayê di çalakiyê de bûn. Parêzvanê mafê mirovan û gelek kesan piştgirî dan dayikan. Di vê di çalakiyê vê hefteyê de jî li aqûbeta Mehmet Findik, Ömer Findik û Ömer Kartal ê sûyekê çileya 1995 an li navçeya li Silopya hatin girtin û carekê din tu agahî ji wan nehate standin pirsîn. Li ser navê dayikan parêzer Jiyan Tosun axivî. Jiyan Tosun destnîşan kir ku çend sal jî derbas bibin ew ê têkoşîna xwe ya edaletê dewam bikin. Dewlet mecbûr e li gorî pîvanên hiqûqî yên gerdûnî tev bigere. Piştî daxuyaniyê dayikan kulîlkên di destên wan de danîn li qadê û çalakiya xwe bi dawî kirin. Belê guhdarên hêja derîşa rejîma Îranê de heft kolber birîndar bûn. Rejîma Îranê li ser sînorê Newsûd ê girêdayî parêzgeha Kirmanşanê êrîşî kolberan kir. Di gola baranê de heft kolber birîndar bûn. Hate zanîn birîna hin kolberan giran e û birin nexweşxaneyên Pawe. Navê hin kolberên birîndar bûne jî wiha ne, Borhan Rehîmî, Dilawer Feramerzî, Erkan Parsa, Zulfeqarî, Hadî Mensûrî, Ekber Razanhan û Ekber Feramerziya. Ji bo azadiyê Rêber Apo cenga azadiyê bi rêxistin bikin, xwesirê Şengalê misoger bikin. Bi vê dirûşmê danzdeh çile Yekîtiya Ciwanên Êzidxanê sêyemîn konferansa xwe li dar xist. Gelek ciwanên Ereb û Tirkmen jî beşdarî konferansê bûn. Piştî konferansê bi sedan ciwanên Êzidî, Ereb û Tirkmen li hev kom bûn. Daxuyaniyek dan. Daxuyanî ji aliyê endamê Rêveberiya Yekîtiya Ciwanên Êzidxanê Zêdan Şengalî ve hate xwendin, em berê xwe bidin naveroka wê. Armanca me a Konferansa Ciwanên Êzidxanê bi vî fikr û paradîgmaya Rêber Apo hatiye lidarxistin. Biryar û helwestên ku di vê konferansê de hatiye dayîn em bikin bingeh û xurtkirina tekoşînê. Heya em rêberê xwe yê fîzîkî azad nekin û şingaleke xweser ava nekin, em ê tu carî nesekinin. Bi biryardariyeke xurt û bi ruhê ciwantiyê teqez bi ser bikevin. Soza me ya şehîda, soza me ya Rêber Apo, soza me ya Êzîdxana pîroz, em ê dîwarên Îmraliyê bişkînin û rêberê xwe azad bikin. Bijî Serok Apo! Belê nûçeya me dawê jî derbarê sala nû ya Kurdî de ye an ya Kayderê Ankaderê biborînin ji ber serê salê serdana malan kir. Komeleya Çand û Huner a Ziman a Ankayê Ankader di çerçoveya aktîvîteyên serê salê ku gelê Kurd her sal 13 Çilê de pîroz dike serdana malan kirin. Di serdanên li navçeya Mamak a Enqereyê de Sala nû ya Kurdan hate pîrozkirin, li zarokên li malê jî diyarî hatin belavkirin. Zarokan li Hesekê jî sersala Kurdî bi gerandina di nava kolanan de û gotina stranên Kurdî pîroz kirin. Li gorî salnameya rojê sersala Kurdî 13 Çile ye. Ferqa wê jî ji sersala mîladî 13 roj in. Bi vê bonê îro li bajarê Hesekê bi dehan zarok di nava kolanan de geriyan û bi gotina stranan sersala Kurdî pîroz kirin.